Yada damezrandina Yekîtiya Nîştimanî Kurdistan û borîna 42 salan bê ser xebat û xweragiriya vê parta têkoşer, xelkê Zaxo rolê Yekîtiya Nîştimanî Kurdistan bo çareserkirina kêşeyên niha li herêmê bilind helsengînin. Her jî damezrandina Yekîtiya Nîştimanî Kurdistan û Tanoke Beramber her kêşeyeka peyda dibît li navxweya herêmê, Yeketî hemî hewlên xwe êxîte ger ji pêxemet çareserkirina kêşeyên navxwe. Kadirên vê hizbê jî dibînin ger Yeketî rol nebaya di demên borî de, renge ew kêşeyên peyda bûyîn li herêmê berew xirabtirbûnê ve daçin. Ev roke li Herêma Kurdistanê bi hukmê va zorfê me dihatîn bû mawê du sê salan e ke DAIŞ peyda bî û şerê em şê bêjin şerê tayîfî gele caran nêzîk rêdanê bîne navbera Sinna û Şîa li Iraqê am û her wisa li Kurdistanê jî ke ev kêşe li nav me de peyda bîn çi kêşê darayî bin çi kêşa siyasî bitin çi kêşa yasayî bitin ke gêdayî Perlemanê Kurdistanê ve heke ve bi maweyekî dirêj e ji kar keftî. Yeketî nerawestiyaye û berdewam e li ser rolê xwe. Manî Kurdistan rolekî herî giring û muhim hebî bo çareserkirina arîşên herêmê navxweyî. Bi taybet eker berî çend sala bî eker bîra we bêt wextê bo qediya bo dest bi mavê serokê herêmê û bûne heker hîngê Yeketî Nîştîmanî Kurdistan bibî hîngê Yeketî Nîştîmanî Kurdistan înqaza emeliya siyasî kire li herêma Kurdistanê. Heger hingê Yeketî Niştimanî Kurdistan ew tehemul û ew fikir û ew eqliyeta hind berz û înad bi kar înad û ev herême de hingê hebî ku ev herême dabeş bibit. Bi boçûna zorbeya hawlatî û layengirên Yeketiyê di van sê salên raborî de, ger Yeketî nebûye, da qeyranên darayî û siyasî dijwartir bin. Lê her Yeketî bûye berdewam di çareserkirina kêşeyan de bûye. Yeketî Niştîmanî Kurdistan her destpêka Yeketî Niştîmanî Kurdistan roleke berçav û giringê heyt li hemî kêşît Kurdistanê de. Em şîn heta li Iraqê jî yanî roleke giring. Taybet ev ev qeyranê herêmê ketîn de ev qeyrana siyasî, ev qeyrana aborî, ev qeyrana şerê dijî DAIŞ'e. Yeketiyê roleke berçavê heye yanî hemî dinya şahid e bo vî haletî. Eger yeketî neba teweqeet dikim kêşît Kurdistanê de pitir bin. Kêşeyên Iraqî çi bîn her Yekîtî Niştimanî Kurdistan bîn egerên sebebên reîsî ku kêşeyên Iraqê jî hel kir. Ji ber hindê jî ku Yekîtî Niştimanî Kurdistan dewrekî baş heye ku Kurdistanê jî kêşe çareser kir. Kêşeyên aborî, kêşeyên siyasî. Çimkî Yekîtî Niştimanî Kurdistan xwedan teshiye ye, xwedan şehîd e, xemxwerê Kurdistanê ye. Hebûna çendîn qeyranan di nûke de li Herêma Kurdistanê mîna qeyrana darayî û siyasî û ji karketina Perlemanê Kurdistanê û dûberekiya di navbera aliyên siyasî yên Başûrê Kurdistanê de. Lê hebûna hêzeka mîna Yekêtî Niştîmanî Kurdistan li vê herêmê bûye wekû tirazoyeka hewsengiyê di nava van part û aliyan de ji bo xweştirkirina jiyan û jiyara hawlatiyan. Ji ber ku her demekî Yeketî Nîştimanî Kurdistan xwe danît xemxorê gel û welatê xwe. Lewran dihête hejmartin yek ji partên vekirina girêka ji bo kêşeyên navxwe. Zêrevan Gulê, Badînan Sat, Zaxo.